هنرمند تارا مامدووا li navçeya Beyoğlu İstanbulê konserek taybet li darxist. Hunermend, nivîskar, siyasetvan û her wiha gelek welatî ji bo dengê Mamedova guhdar bikin, cihê lê derket ser dikê tejî kirin. Ez keçe malbatek Kurdum û keçe dayîkek hunermendim. Hêla min a muzîkjeniyê û hunermendiyê ji diya min tê. Mamedova piştî Yekîtiya Sovyetê belav dibe, ji ber nijadperestiyê ji Kırgızistanê mecbûr dimîne û koç dike. Piştî ku em ji Kırgızistanê hatine koçkirin ji bona Rûsyayê sala 1993 navenda çanda hunerên medyayê li Rûsyayê vebû û diya min jî wekî pir dixwast ku ez di hêla hunera Kurdî de pêş bikevim. Di min de ew çira didît weşand be navenda çanda hunerên medyayê li wê derê min perwerda müzik, şano û her wiha dansê wergirt nêzîkî 4-5 sala. Mamedova piştî mezin dibe ji bo perwerdeya müzîkê diçe Fransa. Li Fransa hunermendên Fransiyên müzîka caz dikin, naz dike û behsa wê pêvajiyê dike. Bi müzîkjenên Fransî ên ku müzîka cazê dikin min dest bi müzîka xwe kir. Li belê min xwest ez müzîka xwe hunera xwe bi zimanê Kurdî bikim. Ez getim gelek nava lêkolînan û di dawî de min fêm kir ku divê ku ez bi zimanê xwe bi zimanê diya xwe müzîka xwe dom bikim û dest bi müzîka xwe kir. Mamedova dibêje, bi müzîka Kurdî min xwest ez biçim Amedê û ez hatim İstanbulê û min xwe nêzîkî welat kir. Mamedova her wiha behsa hezkirina xwe ya zimanê Kurdî bi van peyvan tîne ziman. Ez her çar zareveyên Kurdî jî gelekî hez dikim. Ji bo min ew her çar jî dewlemendiya hunera Kurdî ye. Divê ku em li serî de zimanê xwe pir baş bizanibin. Gava ku me bi Kurdî got jî divê ku em zimanê xwe bizanibin û stranên xwe bibêjin. û her wiha ji bona min kurmancî, soranî, zazakî û goranî jî her çar jî ji bona min ew qas nêzik û ew qas girîngin. Min Botanî, dengê Amerîka, İstanbul. Ah maçım sermezdim.